Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî di şahiya sedsaliya bajarê Qamişloyê de axivî, di nava gotinên xwe de got ku pêvajoya entegrasyonê ya îdarî, leşkerî û saziyên xizmetguzerî bi dawî bûye, ji niha û pê de li pêşiya me pêvajoyekî nû heye. Wê xwest ku xelk xwedî li van saziyan derkevin ji ber ku hemû sazî jî destkeftiyên vê şoreşê ne. Ez dixwazim bêjim ku ev pêvajoya a demişkirinê yê saziyên me leşkerî, saziyên me ewlekarî, saziyên me yê îdarî di nav di hundirî saziyên ê dewletê ê saziyên netewî ê dewletê de ev pêvajo bi dawî bû, temam bû û cem e gurwa Pêvajoyekî nuh dest pê dike. Parastinê mezin da gelê me bi çikê xwe û mezinê xwe li gel hêza me serkînî, li gel hêzên me ewlekarî serkînî û herêm me parast. Fedekarekî mezin hate kirin û me bi hezaran zarokê xwe şehîd dan. Hevalê me bûn. Parça ji canê me bû. Me di vê pêvajoyê de fedekarekî mezin kir. Kedekî mezin hate kirin. Pêvajoya girîng dest pê dike. Îro ser esasî tevlibûnê saziyên me leşkerî, ewlekarî, îdarî di çerçîva entegrasyonê de saziyên nû Li vir tên avakirin. Li ser navê dewletê xebatek tê meşandin. Sazî vê yekê kar dimeşînin. Ev sazî, sazî ku îro hatine avakirin, çi sazê me leşkerî dibin, çi sazê me îdarî dibin, çi sazê me yê ewlekarî dibin, hemî bi keda we hatine avakirin, bi xwînê şehîdan hatine avakirin. Eva destkeftê me ne, destkeftê şoreşa me ne. Destkeftên gelê me ne. Ji bona wê em ji we ez ji we dixwazim ku tevayî li va saziyan, va saziyên nuh ê ku îro vê herêmê bi rê ve dibin dê xwedî derkevin. Têkoşîna me siyasî ji vir û wan ji her demê daha bêtir wê dewam bike. Daxwaza min ji we ew e ku ev xebata me nuh, xebata me siyasî, têkoşîna siyasî ji bona misogerkirinên mafên me, Mafê gelê Kurd di Sûriyê Sûriyê de were kirin, ji bona wê em hev re vê têkoşînê xurtir bikin û bilind bikin. Pêvajoya pêşê me de wekî ku tevayî vê herêmê em ê kar kar bimeşînin, karê xwe xurt bikin, bajarê Qamişê jî wê ev xebata feretir bibe. Bi hêviya ku Qamişlî bibe navenda çandê, navenda siyasetê, navenda a geşbûnê li tevayî Sûriyê û ji bo ku Qamişlî di aramî de, di aştî de jiyan bike, ez bêjim em pêk va vê xebatê hevdira meşînin.